Never gets boring. ئیدارە ترامپ بە هەموو هێزەخوا هەوڵ دەدا ڕێ لە هەمبەر کوچبەرگیانە یاسایی بگرە. داخۆیانیان و یەنجی وەزارەتە ئەولەکاریە نیشتیمانی تێم بتوندی لە هەمبەر یاسایên کوچبەریە ڕادوەستن. The memo regarding the executive order فەرمانە گرێدای بریارە جیبەجیکارە ئەولەکاریە سینۆر و چاکردنên دیوارê کوچبەریê de ew sînorên ku Wezareta Ewlekariya Navxwayî dê gavan tê de bavêje da sînorê Başûrê Welêt ewle bike, koçberan nerewa nehêle û bi lez koçberên nerewa vegerîne welatên wan bi awakî berdewam û mirovan e. Tê plankirin ku pirsa dersînorkirina kesên mafê rûniştinên neyî bi lez bihêmeşandin. Her wiha berfirehkirina hewldanên hilandina alîkariyan ji bo rêxistinên herêmî. Li gor çavkaniyên Qesraspî tê xwestin ku 15,000 karmend weke zêrevanên sinûrî û gumirkan bihên zêdekirin bi armanca dersînorkirinên bi komaliyên koçberan. the message from Peyama Koşka Spî û Wezareta Ewlekariya Navxwayî ew e ku ew kesên ku li vir in û gefê didin ser aramiya giştî an çi gunehkarî kiribin, ew ê di seretayî de biçin û em ê bi hêz piştrast bikin ku ev yek pêk bê. Daxwayaniyên tên wan xalan naparêzeyên ku çavdêriya parastina zarokkan dikin. Her wiha programên ku hinde alîkariyan didin wan penaberên neyasayî yên mafê rûniştinê neyî wan naparêze. Her wiha rêxistinên mafê jiyanê û karkirinê didin wan li Amerîka destek nake. Rewşek nû dê peyda bibe ku dihê serrastkirin derbareyê ragirtina biryara serokya qedexeya hatina nava welat û her wiha rawestandina wê ya wextî ji aliyê dadgehê ve. Biryara bicihîneriya qedexeya hatina nava Amerîka meha borî ji aliyê Serok Trump ve hat bûdan. Ku ew biryar xwecihên heft welatên bisilman digire û nabe bêne nava welat. Bibû sedema protestoya li seranserî Amerîka, Qesraspî dibêje biryara Serok nayê betal kirin. we will prevail because Em ê bi ser kevin ji ber ku serok desthilat heye ku her tiştê pêwîst bike ji bo parastina welêt.